Silav û dem baş bînerên Zarî Kirmancî. Îro 46 sal derbas bim ser koça dawiya Barzanî Nemir serkirdê Bizûtneva Rizgarîxwaza Kurdistanê ku yekî sê 1979 li yek nexweşxanê welatê Amerîka koça dawiyê kir ku evro yekî sê ku hemî çînê têjit Kurdistanê heta li parçê diket Kurdistanê û li welatê cîhanê evro serdana mezarê nemran kirdi li Barzan bû nûkirneva soz û peymanê bo vê rêbazê. Nûke jî bo wergirtina zanyanî zêdetir li ser vê rojê da xwe bêjîn evro çi rê û resim hene me Rêzdar Xelat Barzanî nûnerê cenabê Serok Barzaniyê digel da. Rêzdar Xelat eger hakar bi digel me zor spas bo vê derfetê eger me baz bikey bêjîn evro ku yekî sê ku 46 sal derbas bim ser koça dawiya Barzanî nemir serkirdê Bizûtneva Rizgarîxwaza Kurdistanê da xwe evro çi rê û resmek ser mezarê nemiran heye. Destpêkê serê rêz û newazişê bû teva şehîdêt Kurd û Kurdistanê, serwerê şehîda Barzaniyê Nemir û Kak Îdrîsê Herdemsax. 46 sal e bi ser wefata rêberê gelekê mezlûm Mistefa Barzanî de tê diperrîtin. Dilsozê di vê rêbazê ku xelkekê xwe riske bi hezara kes li çar parçê Kurdistanê li nava herêz li herêmê qesta devera Barzan û mezarê pîrozê Barzanî dikin bo bes ragirtina evê yadê. 46 sal e her Babê ruhî yê gelê Kurd bûye ku heta heta di nav dilê miletê me de dê sax mînîtin. Ev e ew bizav e ya ku bi serkêşiya cenabê Serok Mesûd Barzanî serkêşiya bizava rizgarîxwaza gelê Kurd dike. Ev royên dibînin li heme şar û şarêçkêt Kurdistanê xelkekê dilsoz bo qesta devera Barzan bo nûvekirina soz û peymana qesta bi mezarê pîroz dike ku di piştîvanê cenabê Serok Mesûd Barzanî bin ku helgirê peyama Barzanî ye. Rêzdar Xelat em bînin ku xelek li hemî çîn û têjê di Kurdistanê heta li parçê dike li welatê dike serdana mezarê nemran dikin bo nûkirina soz û peymanê. Boçî vi xelkê divêtin serdanê mezarê nemran biket û soz û peymanê bo vê rêbaza pîroz nûkete ve? Takehêsiya ku dest bi xebatê kire, dîfaa li axa pîroz û kerameta gelê Kurdistanê kire ta evro ya berdewam rêbaza pîroz a Partî û Barzanî bûye û take serkirdeş ku xelk bi azadî pê pastî biçite ser mezarê wi dîsa mezarê pîrozê Barzanî ye. Lewra parêzerê vê rêkê ku meztirîn sermaya pîroz a rêbaza Barzanî ev cemawerê dilsoz e ku parêzerê evê rêkê ne û lêre dê piştîvanê cenabê Serok Mesûd Barzanî bin. Ku dîsa helgirê peyama Barzaniyê nemire. Evro ku yekem roja Remezan pîroz e ku em bînin ku xelkekê zor evro serdana mezarê nemran kirdi. Ev xelkek kî ye? Li kêrê hatine? Çawa? Çi rê û rismek heye evro? Ev xelkekê xorisk e li heme çîn û tiwêja li heme şar û şaroçkayê hate. Ev ê min vêt lêre li rêya peycî hingoj ve, kenalê hingoj ve. Pîrozbaya manga pîroza Remezanê li teva misilmanê cîhanê û taybet gelê Kurdistanê bikem. Îşallah ve heyve ku heyveka pîroz e bîte xêr û bereket bo miletê me û êkrêzî û biratî di vê heyva pîroz de bo me bibîtin. Baş e zor spas Rêzdar Xelat Barzanî nûnerê cenabê Serok Barzanî ser mezarê Nerman gelek spas. Zor spas. Belê bînerê Zarî Kirmancî wekû me amaje pê day ku wekû Rêzdar Xelat Barzanî nûnerê Serok Barzanî jî amaje pê day ku evro yekî sê ye ku xelk li hemî çîn û têjê di Herêma Kurdistanê heta li parçê dîke jî serdana mezarê nemiran li Barzan kird. Eger ser şaşî re diyar bîtin û kamîrevanî jî hakar bî ku evro hemî ev xelke ku serdana mezarê nemiran li Barzan kirdi divêtin soz û peymanî nû keteve bo rêbaza pîroza Barzaniyê nemir ku ev xelkê ku evro hatî ev e bêjîn hêza xebat e ku li qadeya Parta Demokrata Herêma Kurdistanê ye û herwiha hemî dam û dezgahên hikûmî û hizbî li sinûrê qeza Mêrgesorê jî evro dê serdana mezarê nemiran kin û soz û peymanê dê bo rêbaza pîroza Barzanî nemir nû kin. Ev e ku dûnê jî bêjîn xelkekê zor li hemî çîn û tûjê Herêma Kurdistanê li heta li welatê dîke jî serdana mezarê nemiran li Barzan kiribû bû nûkirneva soz û peymanê bo vê rêbazê ku ev e jî Bêjin çîn û tuwêjê sinûrê li qadeya Partî Demokratî Kurdistan e, her wiha hêza xebat e û dam û dezgayê dikeyê hizbî û hikûmî ne hemî ku li sinûrê îdara serbixwe Soran serdana mezarê nemiran kird û layê Xelat Barzanî ve nûnerê cenabê Serok Barzanî ve pêşwazî lê hatiye kirin û divê din bêjin taca gundê li ser mezarê nemiran danîn û soz û peymanê nû ke neve bo rêbaza pîroza Barzaniyê nemir. Belê, bînerê Zarî Kurmancî wekû me amaje pê day ku evro 46 sal derbas bî bi ser koça dawiya Barzaniyê Nemir ku serkirde serkirdê bizûtneva rizgarîxwaza Kurdistanê ku zîyatir li nîv sede xebat û têkoşan kirdibû xebat û têkoşan kirdibû azadbûna gelê Kurdistanê jî ku em bînin ku evro li sayê cenabê Serok Barzanî bêjîn Herêma Kurdistanê ku ya azad e û parleman, hikûmet û serokatiya Herêma Kurdistanê jî heye. Ku ev e jî bêjîn xelkê Kurdistanê yê geştê wê birwayê ku bi tenê rêbaza pîroza Barzaniyê nemir dêşê di Kurd bere û kinarekî aram û serbixwe û dewleteka Kurdî bibetin. Wekû me amaje pê da jî ku evro ku xelkê bêjîn Herêma Kurdistanê çîn û têja ve serdana mezarê nemran kirdi wekû ku taze li ser şaşê re diyar e ku ev e hêza xebata sona Soran e her wiha hemî bêjîn berpirsê diket hizbî û hikûmî ne ku dikevine sinûrê li qadeya Îdara Serbixwe Soran ku serdanê mezarê Nemran li Barzan kird bû nûkirneva soz û peymanê bo rêbaza pîroza Barzaniyê Nemir. Belê bînerên Zarî Kirmancî wek ma amaje pê da ku nûnerê cenabê Serok Barzanî jî bo Zarî Kirmancî amaje pê da ku evro yekî sêyek û 46 sal derbas bim ser koça dawiya Barzaniyê nemir serkirdeyê Bizûtneva Rizgarîxwaza Kurdistanê ku evro xelkê sinûrê îdara serbixwe ya Soran bi hemî çîn û têjê xwe ve serdanê mezarên nemran li Barzan kird û duayî danana Tacînegulînê soz û peymanê nû dike neve bo rêbaza pîroza Barzaniyê nemir ku berdewam dê ser vê rêbazê bin ku ku wekû ew amaje pê den ku take rêbaz e dê şêd Kurd berew serbixwebûn û dewleta Kurdî bedin ku Belê bînerê Zarî Kirmancî wek ma amaje pê day ku li sereta jî Rêzdar Xelat Barzanî nûnerê cenab sero nûnerê cenabê Serok Barzanî ku li ser mezarê Nemran bo Zarî Kirmancî amaje pê day ku ew xelkê hemû ku evro serdana mezarê Nemran û rojê dîke jî ku serdanê mezarê Nemran kirdi li Barzan hemû xelk bijîn xoriskane serdana mezarê Nemran li Barzan diket û û soz û peymanê bo rêbaza pîroza Barzanî Nemir dupat dikete ve ku yê berdewam e xîna xwe birêjîtin bo ewey vir rêbaze ya berdewam bîtin û ku geştine wê birwayê jî ku tenê ev rêbaze dêşêtin Kurdi berew serbixwe û dewleta Kurdî bibetin.